Huner pireke nazik e di navbera xerîbî û xakê de. Wênekêş Dildar Hemo piştî deh salên dûriyê bi hesreta welat vegeriyabû Rojava. Wî bi çavên kamîreya xwe ne tenê wêne, Lê her wiha kenên veşartî, çîrokên bêdeng û hêviyên zindî berhev kirin. Ew hest û bîranîn bi projeya Veger hatine pênasekirin û li bajarê Passau yê Almanyayê bûne pêşengehek bi navê pirrengiya ku xelkê bi hev ve girê dide. Sala 2014 piştî hûn teqrîben deh sala, deh salê min xerîbiyê ez cara pêşî vegerama Rojavayê Kurdistanê û îro sûretê ku çaxên girtî me ku gotî me kiriye maradek û tiştê ez dime xuya kirin muzîk, hunerî, kultura me û jiyana rojane teban. Ez gelek kêfxweş im ji ber ku îro gelek hejmarek gelek mezin îro beşdar bûn. Ez gelek kêfxweş bûm. Di pêşengehê de 15 wêne hene. Her wêneyek pencereyek e ku ber bi dilê jiyana rojane ya Kurdan vedibe. Li vir şer nîne, tenê dengê muzîkê, Germiya malbatê û rûyê jiyanê heye. Gelekî ez pê keyfxweş bûm. Gelekî bîrhatin van wêneyan de hebûn. Bîrhatina Kurdistanê îna bîra me, ya welatê me, zimanê me, axa me, xêzanêt me, deybavêt me. Em tê de kîr û dîr çûyn. Me gelekî hizira xwe tê de kir. Em gelekî giriyan dîn hinde tasîra. An ku hindek wêneyan lê tiro her çawa bîtin em gelekî pê xweşhal în ku axa me welatê me li van dira bihête belavekirin û her kes bibînîtin. Gelek mêvan, hunermend û şaredarê Passau peşdarî vekirina pêşengehê bûn. Kesên hazir di van wêneyan de Rûyê mirovî û germê Rojavayê Kurdistanê dîtin. Ew tişta ku di vê wêneyê de bi min gelek xweş tê ew e ku her çend li wir gelek tişt hatibe wêrankirin jî zarok hîn jî dilîzin. Di wan kêliyan de wêranî girîng nabe. Mirov dijî û hesta jiyanê dike. Ew tenê aliyên xweş ên jiyanê nîşan nade, lê her wiha kêliyên hestiyar û fikarbar jî nîşan dan. Bi taybetî jiyana rojane ya mirovan nîşan da, tevî hemû zehmetî û barên ku li ser milê wan hene. Ji bo hemû ev proje ne tenê huner e, ew rêwîtiyeke wî ya kesane ye. Di heman demê de firotina wêneyan xwedî armanceke mirovî ye. 60 ji sedî ji dahatê firotinê dê ji bo kes û malbatên di wêneyan de bê şandin. Niha hunermend li ser belgefilmeke nû ya vê rêwîtiyê jî dixebite.